Varbaş binirin heja. İro em de diyaloga akademik de bi babeteki pir girîng lêkolînên rawestê li gel Reha Ruhavîoğlu direktörê saziya raweste lêkolînên raweste em ê li gel benin. Nêzîkî 45 deqe em ê li gel Birêz Reha Ruhavîoğlu em ê sohbet bikin, gengeşe bikin li ser kar û barê wan, bi taybetî jî lêkolîn wan ên ku li ser girêdana ciwanên Kurd bi zimanê Kurdî û bi kultura Kurdî. Lê di daviyê de jî em ê nêzîkî 15 deqe li gel bersivên pirsên ve bin. Hêvîdarim pirsên ve hebin û em jî qasî ku em dikarin bersiva wan bidin em ê viya bikin. Kêkreha bixêr hatî. Navxêr dibin, merhaba ji birin. Ez gelek kêfxweşim ku tu îro di bername diyaloga akademîk de digelmeyî. Bêdaviyê bi rastî lêkolînên ve bi taybetî digel ciwanên Kurd û nifşa zê a Kurdan epî popüler bû. Li gel medyada raya giştî da lêkolînên ve encamên vî pir hatin şîrove kirin. Ya rastî ew gelek ji nêzik wa ya medya çarpel medya jî alaqedar dike. Lewra ez pir kêfxweşim ku îro li gel te em dikarin di nav diyalogekê de vê pirsa me ya gencan ya ciwanên Kurd şîrove bikin. Lê eger em ê bên hêdî ser vê babetê lê eger pêkan be em ji ew kê dest pê dikin ji çarpel medya ra em ê rawestê bi Kurdî bidin naskirin. Ez zanim ku 2018 de saziya ve bi resmî hate damezrandin lê diyar e berê vê jî hin xebatên ve hebûn. Rawest çi ye? Heya niha çi lêkolînan bi ciyanî ye? Niha di destê ve de li ser çi hûn kar dikin û projeyên ve çi ne? û reha çi ye? Mümkün be em ê bi vê dest pê bikin û pey derpey em ê bên ser babeta xwe mijara xwe bixwe. Baş e serçava. Niha rawest wek we got va du salê xwe qedand bi awayekî fermî navenda wê li Diyarbekirê ye. Rawest lê em ê ku rawest ava kirine ew qadroyeke ku 10 sale hem di nav lêkolînên civakî de kar û xebat kirine hem jî di saziyên sivîl de kar û xebat kirine. Me ev tecrübe ku 10 sale em di nav de ne û em lêkolînan dikin. Me xwestem bi awayekî fermî ji ber ku ihtiyacek wisa hebû awayekî serbixwe em ava bikin û rawest ji wir derket. Ewa armanca rawestê, meseleya rawestê, vîzyona rawestê ew e ku rawest dixwaze li ser Kurdan bibe saziyek pîsporiya wê li ser vê meseleyê tim dewam dike. Hem eger em bêjin yani hem zêdetir em li ser Bakur dixebitin lê em bêjin di pêşerojê de proje hene ku em li perçê dinê Kurdistanê jî kar û xebatan bimeşînin, lêkolînan bimeşînin û li Tirkiye ne tenê em bêjin li herêmê li rojavayê Tirkiye ew bajarê mezin ê ku Kurd li wir dijîn divê li derheqê wan de em lêkolînan bikin wa bajarana jî em dixebitin. Mesele ev e ku em dixwazin a yekem di derheqê Kurdan de em bêjin çi agahî wexta tên parvekirin em dixwazin ji ê ku aktorên ku li wir dijîn wan kar û xebatana bikin ji ber ku xebatên em bêjin sosyolojîk ê civakî ne ew xebatên ku hûn ji derve werin çend pirsa bikin wan bibersivînin û biçin
ew tiştekî dine dibe hûn wek awayekî nîtel di nav vê civakî bijîn wê çaxê ancak hûn baş fehm bikin. Ji ber wî em yani me ew kir qerarda ku di nav vê civakê de ev enformasyona derkeve holê û were parvekirin û a duyem Kurd zêdetir li Tirkiyeyê lê dinyê jî wisa ye wek em bêjin ewek komek homojen û komek polîtîk tim tê naskirin lê ne wisa ye hûn jî dizanin Kurd heterojenin rastgirê wan çepgirê wan sekülerê wan dîndarê wan filan bîvan jin nêr ciwan êdin zêde hene û ev tenê ne evekî komek polîtîk e yanî xwarin û vexwarinê wan em bêjin jiyana wan çandî kulturî tiştê yani bi her awayî ew jî wek em bêjin komeke ku li ser lêkolîn werin kirin em dixwazin bi her awayî Kurdan rê alemê bidin ku ew e niha wek we got işte 2 sal zêde derbas bû em karên siyasî ji xwe dikin gişa em eşkere nakin ji ber ku rawest saziyek ew e saziyek fermiye û tîcarî ye yanî her tiştê xwe parve nake kar û xebatê xwe em lêkolînên siyasî tim û tim dikin yani mehê carê du meha carê tim em lêkolînên siyasî dikin carna em tenê li herêmê dikin carna jî li temamiyê Tirkiye tên kirin û em jî parek wî ne li derheqê Kurdan de em ew dikin lêkolînan dimeşînin derheqê ziman de çi rewşê de ye ciwan çi dikin jin çawa kar û xebatê xwe ê ku di nav jiyana em bêjin kar de ew jin çi duruma wan rewşa wan çi to ye em tiştê wan ew dikin aniha di va rojê dawiyê de dîsa li ser ciwan em lêkolînek din dikin em li ser saziyên sivîl li herêmê duruma wan rewşa wan çi to ye va 4-5 sal derbas bû ihtiyacê wan çi karî dikin li kîjan bajarana kîjan saziyê sivîl hene ku aktif in em va karana dikin lê em bêjin wesîleya ku va bername tê çêkirin hûn jî wek hanî ziman zêdetir ev lêkolîna me ye ku li ser ciwanên Kurd e em kanin hediyedî dest Em pê bin serve meselê şixwe bala min herê zêde ew mesele şant di saziya rawesta ku bi rastî berdewamiyek heye di babeta ve de li ser ziman û eleqetê wî ya Kurdî ji ber ku berê vê lêkolînê ji bo nifşa ze bawerim lêkolînekê ve din hebû ku di navbera malbat dê û bav û zarokan de peywendiyên ziman çawa ye li ser viya bû lê berê em bikevin vê babetê ez dixwazim çend tiştên din jî li ser metod û xebata we yani li ser metoda we bikin ya rastî bi rastî heyana her çawa ku cenabê te got navendekî Kurdî û yê ku bi taybetî li ser Kurdistanê li komelgeha Kurdistanê kar bike heyana hatun nebû evên ku hebûn çawa ku we got dihatin ji bo 2-3 rojan pirsa dipirsiyan anketa dikirin hin sohbeta dikirin û bi taybetî jî piranî ji wan rojnamevan bûn lê ne em bêjin akademîsyenên wisa ew bûn pispor lê bi xebata we û bi taybetî û berdewamiya ser ziman bala raya giştiya Kurdî kişandiye pirsa min ev e gelo babeta ve yani metodên xebatên ve sosyolojîk bes bi anketan yan yani em bi evka têgeha metodolojiyê bipirsin yani karê ve nîdelîksel e yan û lêkolînên nîtel yani çawatî jî nekalîtatîv û kandîdatîv jî di metodên lêkolînên rawesta tê biciyanîn. Yani em karê û xebatê xwe tenê qet bi ew ê bi anketan tenê nakin carna em tenê bi em awayekî nîtel em bêjin dikin lê wexta em anketa dikin em li hember wî karekî din jî dikin ji ber ku
هم جی وک انسانی که işte civakna sosyolog هم جی dizanın batıştana yani ev anket civara em bejin tişteki niceliksel de beje ama kurahiya wî di kar û xebatên nîtel de ancak hûn derdixin holê yani we meselek derxist em bêjin ziman di nav du ewa de du nifşa de kêm dibe ev bersiveke lê çima kêm dibe ev mesele divê nîtel were xebatkirin ew ancak ji wir hûn bikolînin û tiştekî derxin ji ber vê yekê di lêkolînên we de em miheqeq eger îmkan hebe em miheqeq li anketan jî dikin li hinda anket da em nîtel jî carna em lêkolînên nîtel bo em kar û xebatên nîcel kurahiya wî bibînin dikin carna jî em karê xebatên nîtel dikin lê li hinda wî em dibêjin ka em ji raya giştî bipirsin eceb ev mesela awayekî ew ê nîcelik çawa ye em anketa jî dikin ev meseleyên nîtel hûn dizanin işte milaqatin em bêjin komxebatin û wek fokus grûpin filanin bîvanin yani Sohbetên kurahî bi kurahî berfirehînin ev tiştana hinkî teknîkin jî lê ji bo ve mesela em bêjin ekîbê me ê profesyonel hene kar û xebata dikin çi ewek ihtiyacek metodolojiyek çawa ji bo vê lêkolînê lazim e em bereviya ew dikin dûre li ser masê amadehiyê dikin piştre em yani çawa dibêjin tasarım ew ê lêkolînê em dîzayn dikin û dest bi dûre lêkolînê dike li her ewan her lêkolîn wisa ye di mesela yani em bêjin kar û xebatan de erê em dixwazin niha li hem li ser mesela Kurd hem li ser Kurdan hem jî li derheqê meseleyên dinên Kurdistanê lêkolînên ku em bêjin em referans bistînin û herkes zanibe qet kêm in ji ber vê yekê çi kar wê were kirin em dixwazin berê destpêkê de tişkî bikin îro dûre em bêjin 2 sal salek 3 sal eger mesele çi be li gor wî em va karana tekrar bikin û çawa diçe bira were xwe ya kurum ku em bêjin ji medyayê re ji akademisyenê re yani ji raya giştî a Tirkiye û a dinyayê re a cîhanê re em dixwazin va tiştane werin parvekirin ku însan zanibin mesele rewşa meselê çawa diçe bi ku ve diçe wek em bêjin akademisyenek eger ji were hûn dixwazin meqaleyekê binivîsin ne hewceyek hûn ji ciyê xwe rabin werin hele çi xwest kurmancî zanin yan jî zazakî Kurdî çi xwesî zanin nizanin filan divê sazî hebin ku ev karana bi destê wan hatibin kirin û ji were alîkar bibin ji ber ku hûn zêde bi seheyê de nekevin bi kar û xebatê lêkolînê de ne bi analîzê de hûn mijûl bibin û divê kar zêde derkevin yani însanek em bêjin salekê her seheyekê tişkî bike ne tenê karekî derxe malzeme ji wî re eger hezir be kane salekê de em bêjin 2 kara derxe û ev mesela pekî ve 2 kara çi ve dibin li cîhanê du ciyan tiştekî diweşînin sê-çar însan zêdetir bala wî tê kişandin ser em bêjin meseleyên we yani em bêjin gelek meseleyek wisa dibe international yani însan dünya wan wisa nas dike wexta tim û tim em bêjin komek polîtîk û ew bin çawa dibêjin wek tiştekî nesne bin tenê însan meseleyê polîtîk merak dike ama îro mesela me em bêjin ciwana ev ciwan li kî derê dişibin ciwanên Tirk û ji hev cuda dibin çima wisa ye mesela ev tiştekî balkêş e ji ber vê yekê me xwest ku em lêkolînekê taybet li ser ciwanên Kurd bikin Kekreha heya niha babetên ku we veka lêkolîn bi ciyanîne kîjanin û gelo ji wan sipariş henin yani sipariş ji saziyan henin li gor siparîşan we lêkolîna bi taybetî ew lêkolînên ku we li ser siyasetê ser hilbijartinan ve bi ciyanî ew ya we
او کوا بخابون یان و او بابتنا لسر سپارشکی و يعني هن كار هنا ام ب بإمكانه خود شديكين هن كار جي هنا ام دبينين كو احتياجك هي دبي ام بيجن سازيك سيفيل وك NGO ببا هفبار و فونك جبوي ورديتن ام بو اوي اويجي آلي بدن لي مسألة لي كوليني ام ديسا حال ديكن هن كار هنا وك işte ve gut ام بيجن سازين سياسي سيفيل ne etene Türkiye ne etene Kürt Avrupa'yı navnetavi hem Kürtistan merak dikin hem civanra lekolnan dikin ev giş hene yani jiberwi em her tişti parvenakin evenki bir geridaya peymanana hon yani be her avayı heye ravest hen carna hen kara be imkanı xodike hen karaji be bawaki em bejin jder ve evek سپارشێک یانژی فۆنێکی دبینە بووی دیکە بە هەر ئاوایی کاری خەبەتی خۆێک ئەv لێکۆلینا جوانین کورد مەسەلا بە وەقفێکی me bi karekî hevpar kiriye û ew lêkolînê ya berê yan avêdaviyê ciwanên Kurdê li Tirkiyê ew lêkolînek berfireh 1500 ciwan me bi wan re anket û sedê wan jî me bi wan re ew wek nîtel milaqat kiribûn ew yaşama dair wakif heye li Tirkiye waqfekî mezin e di aliyê em bêjin ve kar û xebatên lêkolînên sosyolojîk de bi wan re me bi karekî hevpar kir lê ewa wî jî fona wî jî British Foundation yani British Embassy Foundation ew seferata İngilizce ew kiriye ji xwe Avrupa yani ewa Yekîtiya Avrupayê û yan jî konsulxaneyên welatên Avrupayî ev kar û xebatên sosyolojîk saziyên sivîl carna finanse dikin bi awayekî legal û fermiye yani bi van babetana karxebat tê kirin. Kêkreha ew lêkolîna we berfireh ser ziman û Kurd ew di çend bajarên Kurda da hate biciyanî? Ez nexeletim hûn qala lêkolîna bi ew re bi dê û bava re hatiye kirin. Belê ew dê û bav û zarokan belê. Ew heşt bajar bû, heşt bajarê li Herêmê bû. Şarê wan bajarê mezin in wek em bêjin Rihayê, Diyarbekirê, Mêrdînê bavekî ferbîjî jê re dibêjin işte bajarê mezin. Çar jî normal bajar in işte Şirnex, Agirî, Bitlis û Dersîn hene Bîngor jî hebû. Dibêjin bajar wek bajarê mezin yan qezayê wan jî bi hewl heşt bajara û li temamî 25 qezayan hat kirin ev lêkolînan şerta vê lêkolînê ew bû ku malbatên ku yani dê û bavên ku em bêjin xwedî zarok bin yani di navbera 3 salî û 13 salî de zarekî wan hebe ji ber ku derheqê zarê wan da em ji wan re pirsa dikin ew jî bi 1500 zêdetir yani 1537 yani 1500 küsurata wê ye dîsa malbata re bi awayekî anket û pênciyan jî 6 malbat bû bi wek milaqatan bi wan re hevpeyvîn hatirin çêkirin ew jî raporê wan hinek hatin nivîsin eşkere nebûn hinek jî wê raporek ew ê jî were nivîsîn em ê we jî eşkere bikin di wir de yani çend tiştên ku bala nîsên dişînin hene dixwazin ez xala wan bikim hezir kiriye ez pir ew kê merak dikim yani ferqiyata di navbera bajaran de û ferqiyet di navbera bajar û qezayan de rêjeya axaftina zimanê Kurdî çawa ye di nav zazayan Kirmancan de çawa ye Kurmancan de çawa ye ew ferqiyetan merak dikim. Niha bi rastî ev encam gişnel pêşminin ez naxwazim tiştekî xelet bêjim lê posî notê li ber min ez kanim şikî bêjim a yekem a herî encama herî balkêş ev bû ku
di navbera dê û bava û zarya de wexta ku nifşek diguhere ziman ji sê para parek wenda dibe. Yani ziman em bêjin ne hêdî kapasiteye bikaranînê. Yani mesela pirs ev e ku me ji malbat dê û bava re gotiye ku hûn bi dê û bavê xwe re kîja zimanî bi çi qasî bikartînin. Êkî gotine ez bi dê û bavê xwe re tenê Kurdî diaxifim ji sedî çel û heştin. Navbera em bêjin dê û bava de. Lê me ji wan re îja ev pirsiye me gotiye zariyê we bi we re kîjan zimanî û Ew jî 13% bibe. ew jî 13 derketiye. Yani em bêjin ji sedî 35 kêm bûye. Kêm bûye. Yani ji sê para wexta ku ewek nifşek diguhere ev tê vê maneyê ku ziman zêde çawa bêjin hêl dihele ne tenê ne hêdî di wext ew bajarê ku em bêjin mezin in dişibin metropolan wek Diyarbekirê, wek Rihayê, wek Mêrdînê eger li ew ê bin bajarê mezin bin li navendê wan zêdetir tirkî tê axivîn. Yani çarşî û bazar Tirkiye. Wan hinkî ji vir cudatir e. Wan em bêjin navenda wanê jî Kurdî ji em bêjin ji Diyarbekirê jî ji Rihayê jî zêdetir tê axivîn. Derên ku em bêjin çawa bêjin ê qirsal ji bajaran zêdetir Kurdî diaxivin. Kurdiya wan hîn zêde ye. Erê a din navbera em bêjin zaza û kurmancê de zêde we ferqek nayê bîra min belkî heve meriv lê hêzek e. من aliyê Dêrsimê merakir loma min yani aliyê Dêrsimê bikaran Bîngöl Dêrsim. Erê ji ber ku yani Bîngöl û Dêrsim zatî ji xwe em bêjin hinek zazayên sekülerin hinek jî muhafazakar in. Me xwestin her du evên parên zazayan jî binêrin ê di milkî durum çawa ye. Bo vî me ev her du bajar me hilbijek. Lê bi qasî ez her du bajara bînim hemberev aniha encam nayê bîra min ez tişkî bêjim ew jî dikeve qeydê dûra xeletî zor e meriv çêbike. Lê çend encamên ber min in ez belkî kanim qala wan bikim ji we re. Wek min got işte ziman kêm dibe û Kekre divir ez dixwazim tiştekê ew bikim bi qasî ku ve di sayta xwe de malpera xwe de ve ew lêkolîn belav kirîbû. Bala min tiştekê vê çaxê tiştekê pir balkêş hebû li vir bala min kişandîbû. Di wir de mesela pirsên ve henin û dixwazin zarokên ve bi zimanê Kurdî bixwînin, fêr bibin. Ew dê û bav hemû digelin ku zarokê wan yani hemû dibêjim rêjeya bilind yani. Sedî û heşt belê dixwazin zarokê wan bi Kurdî fêr bibin, dixwazin bi kultura Kurdî zêdetir re bibin, bi kultura Kurdî mezin bibin. Em de encama viya da em dikarin bibêjin yani Kurd zimanê Kurdî lawastir dibe nav nifşan de tevî ku Kurd dixwazin ku xwedî li Kurdî zimanê Kurdî derkevin. Yani xwestin û kirin navbera wan de ferqek zêde heye. Ev jî tiştekî normal e. Yani divê meriv serviya bifikire. Em bifikirin, akademisyen bifikirin, siyasetmedar bifikirin, saziyên sivîl bifikirin ki çima wisa ye. Niha di nav du nifşan de em mêze dikin ku ziman lawaz bûye û dihele. Lê em dinêrin ku li hêlekê ziman bikarînena wî kêm dibe lê li aliyê din em bêjin xwestina fermîbûna zimên û xwestina ku zariyê wan zimên fêr bibin zêde ye. Yani ji sedî mesela divê lêkolînê de sedî heştê û heşt dibe ez dixwazim. Lê ê ku me ji wan re gotiye pekî hûn çi qas gayret dikin ku zariyê we kurmancî yan jî Kurdî fêr bibe. Di wê çaxê jî işte em bêjin tenê ji çar kesa em bêjin kesek gotiye ez zêde gayret dikim ku zanibin.
ايكو خيرات تركيكسيجي فرديجي ديارة ترناكه جبو ذات مسألة أبا كو دخوازه لي حكمه وی تیر نکه کزاریوی کردی باخفه هینکرین تعقیب کرین وقت هم بجن تلویزیون مکتب چارشی بازار در دور هوال زقاق هر در ترکیبه و تو بجی ازار یا خوفری کردی بکن او تشتکی پر زور زحمته یعنی چاو هم بجن تو اوه که آمورک موزیک تو لی بخی جبو که توش بیر نکی هر تم آنترمان جویره لازمه زمان جی دبه تشتکی وسا یعنی دبه زمانه که وکم بجن زمانه که بیانیت وک انگلیزی چاو امیرو جبو فرد بنو بونا که همش بیر نکنم گرک تم تکرار بکن دبه تشتکی وسا یعنی نه پرچه که تی اساسی لی تم تلوی خودی در کردی خورد بکید دبه تشتکی وسا چونکی وک آوه کی ابوری وک آوه کی سیاسی پولیتیک فرمی بروکراتیک اگر زمان نبه لوان میدانانا نه بکارانین خورد نبه و زمانا آخفتنا وی بکارانین وی کم دبه یعنی و مالباتنا دخوازن فر ببن لحکم وان تونکو لهمبر و پیلا مزنکو تركيا او كنترول السوسيال تركي او زختا محلي تاخي يا تركي لسر كردا رولكي دليزك خور بتايبتي د رايا قشتي دا يعني وارجهين جواكي دا بكردي نبيبن متكارين وصابين يعني تبي معنى شرط ماتش لهمبر كردي زور انها ام بيجن اشتا دولة روز بروز اشتا وكم بيجن 5 سال بري اسيميلاسيون كي نامشنه زوري باوي كي ام بيجن زوري زياده نده سر كردي اما جخوا ايك كريه حتى نها كريه او ور دوام دكه يعني مكتب تلفزيون كارو خباتين دي يعني زمان التركي اواكي هجمونيك لسر جيانا ميا و اف اسيميلاسيون انجام ببوره ده انجام لكولينا ودا تشتكي وساجه هبو نزيكي 45% خازن هم كردي هم تركي بهورابن يعني هم ده پرورده ده هم بكارانينا زمان ده درايا گشتي ده دولتي ده لانجام و اوكو لجين كو زمان كردي و زمان تركي بهورتين بكارانين ده بيواجه ده بروسس عليها زمان كردي ده لسر له زمان تركي بيش كبت شتكي انجام كيوا وسا ابو باورنا يعني اف لچارشي بازار جبر كردي لاوازه تركي تم بيش ودچه اما ام بيجم داوده بمكتبه ده اگر بمفردات كي هون مكتبه بكم per zaman ام بيجن دو زمان سه زمان و چاقی امکانه ویا کنترل بکن یعنی ام بيجن اگر زاریک کرمانج به ساله که 2 ساله تنه کرمانجی فری اوی به علم به ساله مفردات باش به yani sala sisiye çara belki dest به ترکی بکه هر ده ام بيجن گرانیه وان لجهف yani لگور metodoloji لگور pedagojی وره او kirin hazır kirin o çağı ev tişte kana te kontrolün le iro tişte ki usa tüne iro tu deveji Kurdi serbeste çiğ serbeste haftan abi ev jisedi setme serbeste yani le askeriyen bejin der dora falan divan tüm evet lisere yani talukek lisere çünkü tecrübe usa hatiye ورنا yani bu avaki fermi gerek de bir zamanı hizmet bedi hizmet yani bejin tenduristiye پروردهی بروکراسی اگر تبی خدمت بدی و چاقی اف زمانه تی بکارن یعنی دیا منو تام بیشن وقتا کو دچه خسته زانه کو اگر ترکی نزانه به درد خو باش نکارش تخوره بشه او دبی کو جمره ترکی لازمه ریز کردی زانه جمره ترکی لازمه اما وقتا نواره به دکتر جره کرمانجی باخفه یعنی زازاکی باخفه و چاقی زانه کو زمانه وی تراوی دیگه yani duvargehên bajarbûnê duvargehên urbanîzasyonê û modernîteyê de kulturê de sosyal xizmet de
یا راستی دولت شی د فرق ویدای کو اگر زمان کردی وره بکارانین و چاغه درفت هه کو زمان کردی جبو کرده بخواه به زمان خوازایی خود زمان وان یعنی زمان یکم لورا بنر او دوبو من خانت نویساندنا تezên bi Kurdî qedexe kirine di üniversiteyan de mesela. Yani eviyan nişana ev ku rast di vargeha folklorik da di vargeha rojana da di axaftinên rojana da belê zexm nadete serte lê di demo dezgehên devletî da di demo dezgehên modernîteyê de nahêle Kurdî şixwarecî شيء يا نها أو مناكا زانيها دجلة يبو لا أرتوكي نوسايا وقتا كسري لي دانا كنتنا زمان في تركيب جوخا مسألة جور دست بيد يعني problem جور دست بيد كان دما هم بشك كيف دكين وبش در حق كردي دبا زمان اون چما بکن ترکیه یعنی بشه انگلیزی وقت تو کی تو بهش زمان و بشه ترکیه او جتشتکی عجیبه زانینگه داخویانی یک دا گوت فارسی عربی فلان جی بشه نه زمان اون گشه ترکیه لی اف پروبلمک سیستم yani چه وقت بجی اساسیه yani gerek ne usabe ev وقتا کشته بدکن باوریه بخوان ناینن هنه کی چاوی وان دترسه فلان بیان اف جی به مسئله و دیسا گریداینه یعنی نه تنه کو ام بجن تشتکی خطا کی بیان یا اکو باش وکریه بخو باور نبیه یا جی گوتیه یا از بخو باور بوجی برا سری منه که به درده برا زمان yani لدیار بکر لناف زانینگه ده ام کردی با خفن بنویسن فلان لی راپور من تزمه برا به ترکیب چین یوکی ev tiştana ve mesela asimilasyon ve talike ve bandu ava zora li ser zimanê Kurdî tenê giş biviya ve girêdayîne lê ziman mecbûr e ku were naskirin dewlet erê ji va sed sale raporê wan hene hûn jî dizanin dibêjin eger em Tirkiye Kurdî ji nav Kurda dernexin problem wê mezin bibe gerek em Kurdî asimile bikin ceza hatine dayên filan bivan lê niha problemek xeterek dewletê wisa heye ku eger îro lêkolînê me din zêdetir ev lêkolîna derheqê ciwana de belkî em ê niha qelavî bikin ev tiştekî xuya dike ji me re rê me dide eger tu zimanê xwe ji bîr bikîjî kurdatiya xwe tu ji bîr nakî yani hêstên kurdayetiyê xwestekên kurdayetiyê zêde dibin kêm nabin erê ziman diçe ser mesela me nifşa ze ya lêkolîna ve ya davî diyare pirskirek di nav nifşa ze de ya ew tiştê ku me berê behs kir ve xirabtir e nifşa ze ya ku vê daviyê bû popüler bi taybetî li Amerika li dünyayê bû popüler diyare global e tiştekî problemekî global e ne tenê di welatên modern de ya welatên wek me nav Kurda da nifşa ze heye tabi taybetmendiyên vî xweser heye em ê ser vîya bisekinin lê bi çend gotina eger îzna te hebe ez ê yani ser nifşa ze taybetî di vê daviyê çi qeslevan çi ye em çend gotina li ser vîya bêjin yani ew nifşa ew vê daviyê 25 salên daviyê ku em bêjin weka mîlenyûma 21 de hatine destpêkê de hatine evkirin heta notu 5 notu 6 dibêjin ku di notu 6 da çêbûne û bi tamamî bi dünyaya internetê ve mezin bûne û bi tamamî bi taybetî bi telefonên bi eqil û mezin bûne
سوسیالیزه بونا وان زیدتر به دوارگه اینترنت دیا دانستاندن روبرو به سوسیال یا فیزیکی گلک خلصه دنوانده yani kategoriye kusaya ya ku dibêjin ku pir bi xweserin yani serî xwe difikirin wek ya girêdanê wan gel dê û bavê wan zayîftir e lawaztir e biya wan nakin tiştê wanê pir lez heye pir zekînin û pir zû tişna fehm dikin لی تبی بیا خودی گلک استرسن دبن استرس دانه خودی پروبلمین دنن یعنی دوباره اگر ام بجن او پروبلمین سیاسی و کوملگهی یا کو جبو نفشن یعنی جی کردان بگلمپری اکو واری زمان دا پروبلم بو لور ام دبیجن کو اینترنت هیا بلکه او نفشا گنجان اکو وکن نفشا زیت او کرن ناس کرن دوارگه اینترنتی دا به زمان کردی کو امکانی وان در فتی وی زیدتره باشتر سوسیالیزه ببن لی دیاره لیکولینن و هند پروبلمین دن دست نشان ددن از آنها دخوازم تو سر به لیکولینی انجامن و لیکولینی بپیوی نه ده لیکولینا در حق جوانان ده از دخوازم و چند انجام کنمش وان درخواستنا وان ببیجم بلکه دور زمان ببینم امکانم به تفرعات او بکن آیا کم جوه انجامک کو جوه لیکولنی در امکان در بخن آیا کم اوه کو لگوری ام بیجن 4-5 سال بری هم لگوری ام بیجن وقت هم گنج ایرو به 4-5 سال بری در دروسینن لهم بر هفداتینن ایرو رادیکالیزه بوین و ام بیجن دلدار بوین رادیکالیزاسیونه کم بیه چما کم بیه 2013 14 15 ده رادیکالیزاسیون دواتیا سیاسی دا بکارتینی یان دواتیا کلتوری دا جبر کو اگر ام بنرن چواج دیو باوین خود و دقتینن دی کلتوری دا اویاجی رادیکال او کتیت رادیکاله پروسس کی رادیکاله باشه و باش کو تزویر دوی زلال بکیم رادیکالیزه بوین ام دخوازن جوان بخواه دیا او بکین چاویجن او بخواه دیا ترکی de bejin tanımlamak ev naat خبدن ناساندن پیناسه بکن ev çiye divê ew bêjin em ji wan dipirsin du tişta dibêjin radikalize bûyên a yekem île yani em bêjin xwestekên wanê da bi kurdeyetî ve girêdayî bin ku ji bo wa xwestekî xwe kanibin tiştê îlegal jî bikin û em bêjin wek kanibin çek bidin dest xwe yani herin tevlî şer bibin beraberi bin nifşaberi ji van ciwanana radikalize bûyînê ji radikalize bûyînê vî tiştî fehm dikin wek we got erê em bêjin bi awayê di wextan wan û dêw bavê wan tînin berhev xwestekî wanê kurdayetiyê ji dêw bavê wan zêdetir e bi aliyê polîtîk de xwestekî wan zêde bûne bilind bûne lê xwe radikal nabînin mesela 2013-14 de pêvajiyek prosesek çareseriyê hebû û Kurd xwedî bawer bûn 15-16 de şer dest pê kir û li bajaran şerek qewimî û ew şera hem problemek derxist holê ku em bêjin jiyana însana hinkî wa tehdeda însana a duyem jî ew şera em bêjin aliyê Kurd têk çû di vî şerî de yani bi aviyê çekdarî têk çû wexta ku viya dibînin çekdarî û radikalize bûyîn ewa xwe bandora xwe kêm dibe a duyem îja çi dibe dixwazin yani şert û mercê Tirkiye diguherin dewlet zexm yani xurt dibe û aliyê Kurd em bêjin lawaz dibe li hember vê tiştê şert û mercê xwe dîsa dihesibînin û
berê xwe em bêjin ji aktörên karizmatîk ê Kurd berê xwe ev aktörê ku em bêjin dest wan de çek hene ji wan berê xwe digerînin aliyê sivîl wek em bêjin ne Murat Xaraylan ne Cemîl Bayık ne Duran Kalkan îro Evji aktörün kesin ku müşterek din naskirin bi Tirkan ra baverim aktörün usa ev dikin. yani mesela Dikin idol. di nav Kurdên ciwanên Kurd de em bêjin ne işte Cemîl Bayık Duran Kalkan Selahattin Demirtaş dibe em bêjin Eko jari Tirkan jî piçek tê kabul kirin. yani alaka bu em bêjin alaka dayîn çawa dibêjin ji wan memnûn bûyîn girî tiştekî dine lê em bêjin wek pêşengekî dîn ew tiştekî dine em bêjin ev ciwanên îro belkî em li ser biaxivin işte Ekrem İmamoğlu da ecibînin hema Selahattin Demirtaş ji wî zêdetir de ecibîn yani di aliyê çarçoveya kurdayetiyê de berê xwe ji çekan da digerînin sivîlizasyonê dixwazin ku bawekî sivîl ew bimeşe ne tenê em bêjin Kurdên çepkir yani ciwanên Kurdên çepkir ê ku em bêjin 4-5 sal berê bawekî İslamî radikalize bûyne yani mesela em bêjin Hizbullah ji wan re Hizbullaha Kurdistanê ez xal dikim Hizbullah ji wan re em bêjin ewekî pêştir bû îro pişta xwe didin Hüdaparê nadin Hizbullahê yani ne bi awayekî em bêjin çek û îlegal bawekî meşru. a duyem di nav ciwanên Kurd de bêkarbûyîn yani êkî karekî wan tune û êkî xwendevan jî ninin ji ê Tirkiyeyê zêdetir in. A sêyem em bêjin ciwanên Kurd ji ê Tirkiyeyê zêdetir seküler dibin û di nav van ciwanan de ê ku em bêjin nêzîkî HDP û PKK ne dîsa ji ê dina zêdetir seküler dibin. Alaka wan bi müzik û çand û kültürê ji ê li gor ê Tirkiyeyê zêdetir e. Dîsa encamek balkêş ev e ku di nav mesela ji bo me ji bo dê û bavê me CHP aktörek wisa bû ku dûrî me bû. Em jê me xwe jê dûr dixist çünkü em bêjin Kemalîst bû bo hineka em bêjin partiyek sed salî a Tirkiye damezarandiye faşîst bû filan bivan. Va hikaye ji ciwana re jî tim hate gotin û ji ber çavê ciwana jî heta niha wisa bû lê va 3-4 salin CHP hinkî polîtikaya xwe diguherîne hinkî jî em bêjin HDP û CHP HDP cana pişt dide CHP wek işte hilbijartinên herê şara diyariyan da li İstanbulê, Edenê, Ankara'yê, İzmirê filan divan. Va tekîliya hinkî wan nêzî hev dike û mêze dikin ku CHP dilê Kurdan va di 3 salê naşkîne CHP'k nûh tê li hember wan CHP berê hikaye bû dê û bavê wan ji wan re gotibû lê CHP niha îro ew bi xwe tecrübe dikin li gor wî hesabekî dikin û dibêjin ku em CHP ku îro em tecrübe dikin em divê em wê esas bigirin û pozisyonekê bidin ji bo vê yekê em bêjin di nav malbatê me de yan dê û bavê me de CHP partiye herî dûr bû ji bo Kurda îro a duyem e di nav ciwanên Kurd de CHP partiye ciwanên Kurd ê duyem e ev jî va faktörê ku min got yani eger divê em ray nedin em ê ray em me gotiye partiye we yekemîn kîjan e mesela gotine HDP pekî partiya we ya duyemîn kîjan e partiya wan a duyemîn jî gotine CHP lê ciwanên ku pişt didin AK Partiye ne HDP ji nav van ciwanan jî ji her çaran yek partiya wanê duyemîn HDP ye yani divir de avantajek ji bo HDP heye HDP dengdarê xwe yê ciwan wenda nake zêdetir yani piraniyê wan dîsal ciyê xwe ne û ihtimal heye ku ê ku ji AK Partî aciz bûne û jê nememnûnin pişt berê dabin werin HDP ama ê ku ji HDP diqetin û diçin AK Partî ne ciwanin yani zêdetir ew in. A yekî din ciwanên Kurd li Tirkiye hem ji jiyana xwe
hem ku li Tirkiye jiyana Tirkiye yani li Tirkiye dijîn û ji vêya hem em bêjin kar û xebatên şaredariyan hin jî mesela aboriyê ji hev tiştî kêmtir memnûnin wexta ku hûn bi gencên Tirkiye re dirawisiyan tînin hem berav hev tê vê manayê ku yani problemek wan heye şert û mercê wan zor bûne şerek dîne em bêjin yani va welata huzurê wek ciwanekî Tirk nade ciwanekî Kurd lê ev ne vê manayê ku jî em bêjin wek ji hev qetandenek epistemîk jî çê nabe yani bêçaretiyek niha li hember wan li ber wan e lê dîsa em bêjin pêşeroja xwe li Tirkiye ava dikin ne em bêjin va welata ji me re nabe em berdin herin filan tiştekî wisa ê ku bo xwendinê em bêjin bo perwerdehiyê dixwazin biçin Ewropayê zêde ne lê li nav gencên Tirk de jî zêde ne ama ne ku em bêjin bi motivasyonek siyasî naxwazin biçin Ewropayê bi motivasyonek em bêjin kariyerîst dixwazin biçin Ewropayê ev tê vê manayê ku meseleyê wanê siyasî her çi qas zor bin jî li Tirkiye dixwazin li hindir Tirkiye problemê xwe em bêjin hal bikin di nav ciwanên ez di duyê diman ez wan jî bêjim di nav ciwanên Kurd de jî em bêjin ê ku nimêja xwe dikin dîndarin hene yani dildarên HDP ne wek tên zanîn ku em bêjin bêdînin lê ciwanên Kurd wek hinekî muhefezekar dibêjin işte ew ji me oldartirin ne tiştekî wisa jî ne mîna ciwanê Tirkiye win yek din min ji serî de gotibû yani asîmîlasyona kulturî nayê vê manayê ku ji xwestinê xwe yê polîtîk dev jê berdidin ne wisa ye bilaks zêde dibe yani em bêjin xwestekê wanê polîtîk êvan ciwanana zêde dibe û wek min got aktörê legal de zêdetir Demirtaş lê piştî wî aktörên wek İmamoğlu yani ê ku em bêjin ne Kurd bin û dilê Kurdan neşikandibin ji bo wan em bêjin gotinên ku dilê wan xweş bikin dikin ev aktörê Musa eleqeyan ciwana dikişîne di vê evê de çarçoveyê de işte ev nezî deh xal bû min got di vê çarçoveyê de hinek ew derdikevin li hember me hinek derheqê ciwanên Kurd de hinek ezber hebûn işte digotin işte ciwanên ku pişt me tên çawa dibêjin wê radikaltir bin digotin nifşek behoz tê ciwanê yan seherê me dide ku ne wisa ye ê niha ciwanê îro zêdetir ji diyalogê re ew in yani îmkana wa heye dixwazin ku diyalog îja mesela asîmîlasyonê tim dewlet dibe eger em zimên ji wan bistînin ew ê kurdayetî ji bîr bikin ne were ye ne wisa ye heta niha işte we digo eger em mesela Kurd ne meselek siyasî ye meselek aborî ye eger em aboriyê hal bikin mesela Kurd jî namîne tevî ezberek wisa jî heye ev ezbere jî ne rast e wexta ku refah zêde dibe ew ji em bêjin ji radikalizasyonê dûr dikevin lê bi aliyê siyasî de yani aliyê sivîl ve xwestinê wanê siyasî û Kurdî wenda nabin yani tiştekî wisa Kekreha ji bo ku fikra berdewam bike ez çend pirsat xwazim deynim ortayê yekem ev ya çiqas bi girêdayî bi yani nifşa zeye ev prosesana duyem ev lêkolîna yani em bêjin heya xortên ciwanên 18 salî 20 salî 21 22 herê zêde 24 sal ne waye di nav wan da gelo ew çi qas proseseke bi îstîkrar e yani em hemû di xortaniya me de di 17 saliya me de îdolên me yê reva hebûne müşterek hebûne ê ku ji me re hizirê didin aramiyê didin hewka me vedikin ê ku ji aliyê em bêjin cîwakê we
popülerin, meşhurun لورا امجي بيابان دكين وكا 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 بريابان بديتنا وان بنيرين اوان دكين تبديجرن لي طبي د بروسيسا بوليتيزا بوينه ده مروف جريدان اندن چديكه پیدا هدي يعني انا مثلا اللي كولين بدا دو تشدر كتنا بري برسا كردي مثلا بروبلما ايكونوميكو يا فقيرتي و خزاني اللي بامجي وصابوا اللي دما ما يدجي وصابوا نفشي صار حفتي يدجي وصابوا اللي ما او رفشا خايا ايكونوميك او خزاني بنا كردا بريجي كمزن ما جريداني ما او سیاسی گریدانک مچکر مدید کو اوج رفشا کردا کو آزاد نینن ولاتی وان نینا دست خو اداره نکن او جه ایزولانینه به و گریدایی یعنی مثلا اکونومیک شی مثلا خزانی بونجی د پارامترین پرسا کردینه یعنی پرسا کردیه اویا مروف پشا نه تو خورتانی اخدا بلکه او گریدان او ناکه لگاوا کو پولیتزه دبن دبا او گریدان دست به دیکه دناو کردا ده چه دبا دبی باته ده از او پولیتیزه بونا و بین نفشه پچک فهم ناکم یعنی کی جان واری ده اون دبیجن که بر باش پولیتیزه دبن یعنی چیه رای خود ده HDP یا نزانم چکریه اکتیو بونا بی چیه دسی واری سیاسی ده که یعنی نتنه جنابته هون حوالین اکادمیک دلجی از دبینم و تثبیت دکن که پروبلم نینه وای سیاسی ام او دبن سیاسی ام بلند دبن رابونه که هیه یادن لبر تشتکی دنجت خازم سر زیده بکم اویا تابی مثلا سوسیولوژیه ماکرو سوسیولوژیه اویا پرگرینگه تزانین کو مثلا ایدئولوژیک و سیاسی خدای استقرار نینن یعنی دمکینه پولیتیکا هر و هر امبیجن فاکتورا آواکری بنگهین نینه kültür zaman مثلا نتویده سیاسی ده یه هر و هره yani بردوامی کوملگه او که ناسنامه آوادکن او تشتن گاوا کو kültür تنبه گاوا کوش kültür درد کوی گاوا کوش زمان درد کوی او بلندبونا سیاسی yani وکا چه بجم بگوره متافورا او که وکا بالونه که کو سبا کاره بتقه و کرد دناو کرده ده براستی تکچونه که خراب ورسه yani او problemin bir avayı dve nizanım çek berfrettir vara genge şekerim biyamın yani او encamin ku asliber او kava münakaşanakim beguman hun برين متودين باش ولكير او دانيان بدس خستنا لي دوي او دانيان براستي بتشك برفرتر ورا اناليز كرن نها د سری د ازویا وجم اف لیکولین و راپورای ور نویسین او د راپور ده و انالیز برفرتر ورن کرن ادویم انجام درخستنو انالیز کرن تشتکی دنه yani encama ez kanım derxim ez kanım bejim hun analiza bikin çima were hun analiza bikin ya jî werin em tev bikin işte em bejim sporên wek we sosyolog akademisyen siyasetmedar çima ve mesela usaya ve mesela jmera ve encama jmera çi spartekê de bermeko dispereme em vê hal bikin divê ew bifikirin yani her tişne karine ew ayek aduyem Derê ew rapor dibe berfirehtir ev be birastî mirov akademisyen dibe analiza vê bike îro nexwe belkî cenabê te jî dîtiye ew Ertuğrul Özkök heye sosyologekê yani mühendisekê Tirkaya sosyal pir ew ke pir baş e ew bala vê kişandiye ew kê ve encamên wa lêkolînan ve وكا جي تركارا دبجا يعني ون راحت بن ويا بكارا انينا زماني كردي
çava ku cenabê te got nêzîkî 30% di nav Kurda de ew bûye kêm bûye rahat bin yani ew jê tiştekî girtiye û analîza wê bi vî awayî çêkiriye bêguman Kurd divê li ber li ser vîya bêtir bisekinin bi taybetî siyasetmedar bi taybetî siyaseta entelektüelên Kurd ji ber ku ew problema herî mezin e problema me herî mezin niha min çar not girt bivê nexweşanê a yekem ez ji dawiyê de dest pê bikim ez çûna Ertuğrul Özkök bîyama ez ê bitirsiyama çünkü ez 7 sala dibêjim ku eger ez zimên ji ortê rakim kurdayetî ji ortê radibe lê encam wernabêjin erê ziman kêm dibe lê kurdayetî namire ev mesele gerek were analîz kirin lê ez em bêjin kurdayetiya siyasî a siyasî jî ez ê niha wiya fira bikim niha îja va encama ji Kurda re jî tiştekî talûke dibe wek we got yani erê wexta ku kultur asîmîle dibe nasname asîmîle nabe tamam tiştê dawiyê dimîne çi pere dike yani ji me re çi dimîne holê tiştek namîne divê aliyê em bêjin Kurd jî di vî awayî em bêjin mesajekî xwe re derxin ki yaw ne tenê nasname gerek çand kultur ziman were xwedîkî yani ew be wenda nebe gerek em polîtikayê wisa bifikirin û bikin îja çawa meseleya ew kurdayetî wenda nebe niha a yekem kurdibûn hêdî li Tirkiye ne tiştekî gayrimeşru ye erê zordarî zorî li ser heye filan bivan mesela encama prosesa çareseriyê a çareserkirina meseleye Kurd bînin bîra xwe 2013 û navbera 15 de dewam kir me çi bi dest xwe xistibû ew ji dest me çû lê meşruiyeta axaftina Kurdî meşruiyeta Kurdî a zimên nehat wenda kirin mesela em bêjin qeyûmen hat tebelayên kurmancî danîn yan jî Kurdî danîn herkes şaş bû û çawa dibêjin rexne kirin îro însanê ku siyasetmedarên Kurd jê re dibêje însanekî faşîst e wî ew derket got we tebelayana damînin a duyem li bajarê Rojavayê Tirkiye zêdetir em vîya dibînin Kurdibûn piştî 2013-14 de bûye tiştekî eşkere yedî bi taybetî jî ciwan piştî wê demê vir de Kurdibûna xwe venaşêrin mesela em bêjin dê û bavê me zeman wexta problem bû zor bû zehmet bû li bajarê Tirkiye vedişartin Kurdî nedaxivîn filan bivan îro 2013 de li Tirkiye Kurdibûn bûye tiştekî meşrû û va ciwanana di jiyana rojane de lê di raya giştî ya kamusal wargeha kamusal da ne wisa ye di wargeha kamusal de hatiye naskirin em bêjin Tirkiye kane vêje ez te meşrû nabînim ez te işte wek mafdar nabînim filan lê nikare vê tu ji dilin bir dil parlamento wisa dibêje lê parlamenter jî bixwe zanin ku ev tiştekî nerast e yani mesela ez hinkî qala ciwanê Rojavayê Tirkiyeyê Kurd bikim ji ber ku vê seheyê de çar bajarê mezin li wa derna jî hebûn mesela dibêjin 2013-14 de kurdayetî bû tiştekî em bêjin legal û meşrû em bi wî hatin me ew ferq kir lê dureket zorê em me kurdîtiya xwe me berneda me em bêjin karûbarên polîtîk berda me radikalizasyon berda me tiştê diberda lê kurdayetî me berneda ca ê ku kanin diaxivin ê ku nikanin biaxivin neaxivin falan bivan ev tiştekî dine mesela di polîtîzasyon çawa dibe wek we got meseleya aborî bi meseleya Kurd ve girêde ye ne tenê aboriya Kurda bi meseleya Kurd ve girêde aboriya Tirkiye jî bi meseleya Kurd ve girêde ye yani matematik li holê eger aniha em derxin em bêjin ve 40 sala me çiqas pera wenda kiriye yani wek Tirkiye çiqas pera wenda kiriye di şer de û ev pera
بۆ شەر بۆ تشتێکی داهاترا خەرچکردن ئەوێ چی ببیە مرفکانە حسابە وسا دەرخەل ji bo vî em bên îro di alî aborî de çi hebe bi meseleya Kurd ve tê girêdan lê dîsa va karê girêdayînê ne karê ciwan ye karê min we ye karê akademisyen ye karê yani profesyonel insanê profesyonelin û karê siyasetê ye mesela hûn em bêjin wek tezekî wek maqaleyekî kanin viya bi awayekî zelal binivîsin lê her ciwan nayê viya naxwîne gerek siyaset viya bigire medya viya bigire em bêjin insanê aktivîst viya bigirin bi du gotinan bi sê gotinan bi awayekî zelal viya qamusal bikin yani berfirehtir alaka insana bikişinin viya lê ciwan mesela çi to polîtize dibin dibêjin em dibêjin tu eslê te çi dibe ez Kurdim işte ez Kurdî zanibim jî nizanibim jî ez Kurdim a duyem mesela em bêjin berê 20 sal berê 10 sal berê em bêjin 100,000 insanê 100,000 Kurdên ku cara yekem wê deng raya xwe bikarbînin ji wan nîvê wan nedidan partiyên Kurd zêdetirê wan didan Partiyê Tirkiye îro ji 10 para 6-7 parê wan direkt raya xwe didin partiyên siyasî ê Kurd û ev partiya îro li Tirkiye yani hûn polîtikayê biecibin neecibin ew tiştekî din li Tirkiye ew çi xwast bêje jî ez ne partiyê Kurdim dewlet wê Kurd de hesibîne û civat çi wisa dinê îja Kurdbûn bi awayê siyasî yani ji bo HDP ez dibêjim bûye tiştekî krîmînal dîsa jî va ciwanana diherin dengê xwe didin HDP mesela em bêjin dêw bavê wan di heftê hezîranê 2015 de carê çû dest deng da HDP û wexta ku şer dest pê kir dîsa jî dûr ketin du point jê kêm bûn lê van ciwanana dûr nakevin a duyem ferqa wan ew e ku dibêjin ku ziman eger ê zanin jî ê nizanin jî dibêjin ziman gere dibe fermî çimkî ziman bi nasnameya me ve girêdayî ye yani ferqa wan heye ku hişmendiya wan heye ku ziman lazim e bo Kurdbûnê yani sibe yek jê re bêje ez çi zanim tu Kurdî divê zanibe ku Kurdî divê dêw bavê me rê me nedaye mektebê tu nebû filan bîvan min ez hîn nebûm lê ev meseleyana mesela em bêjin işte zimanê Tirkiye fermî gerek çi to ve dibêje gerek Kurdî ve zimanê fermî gerek li mektebê gerek li nexweşxaneyan ev xwestinan bilind dibin kêm nabin îja ne tenê em bêjin wek min got li Tirkiye jî li warê Kurdan de jî tim em her tiştî wek homojen dihesibînin mesela tu ji dildarên HDP bipirsî ê ku rayê xwe didin Ak Partiyê eleqa wan bi meseleya Kurd û derdê Kurdan ve ne wisa ye mesela ne tenê ê bilin yani mesela divê vê lêkolîna ciwanan de Kurdbûn ji bo wan îdeolojiyek e ê ku dilê xwe dengê xwe û dilê xwe dane Ak Partiyê jî ji bo wan jî ziman çand Kurdbûn tiştekî meseleyekî esasî ye û dixwazin van mesela were halkirin yani em bêjin wek em bêjin ezberek heye ku işte ê ku deng nadin HDP eleqa wan mesela Kurdin ev ezbera jî xelet e yani di sehaya me de tiştekî wisa derkeve ev Kekreha ew ka me pêş dikeve saetê me yani ew tiştê ku me dabû pêş ya rastî me 15-20 deqe dikarî bêjî me ew kiriye lê ez dixwazim tiştekê bêjim pir cara me ev dikin suçdar dikin rexnemetînin dibêjin ya hûn ku zanîstê de kar dikin hûn problema datînin lê çareyan nabêjin yani çare çi ye aniha we got nifşaze wisa bûye Kurdî ev nake ji dûr ketiye ji zimanê çareyê wî çi ye ya rastî divê esas li ser biya mirov divê serê xwe bêşîne tevî ku divan lêkolînan de ji xwe armanca wa lêkolînan ew e ku em probleman destnîşan bikin wana keşif bikin û ya di raya giştî ya Kurdî de gengeşe bikin û herkes fikra xwe ser wê bêje da ku em çareyan bikin em bêçare nînin em
نکو دوی لسر لانجام وان لکولینان ام بکوین بهیویتیه بچارتیه نا بالعکس مناقشه کرنا ماجی ایرو ارمان جاوی اوکو ام باله بکشنن سر پروبلمی خو جبرکو ام دکارن چاره سریا پروبلما بکن اگر ام وکا جیواته که نتوی وکا او سیویل سیاستمدار انتلکتوال سربیا وان پروبلما گاواکو وان پروبلما درخن ورته بگوتنه که سوسیولوژیک و پروبلماتیزه بکن و چارهان بکن از آنها نزانم جنابی و چوا فکر لی جبو تایبتی نفشه زه بگومان مگود کو مکان وان وارگه وان اینترنته یعنی این یا به نفشه دو تشت بیرامن کو مروف دوی بیا سربیا مناقشه بکه و سیاست آوی چیکه یک اوه کو در وارگه اینترنت ده روی کردی yani imaja Kurdî, Kurda, kulturî û ziman çawa dikare ji bo nifşên nû ya ciwanan bête balkêşkirin ji bo bikeve dinya wan bibe parçe ji dinya wan ji wan re wateyekî vî hebe wateyekî nû ji bo wan hebe divê li ser vîya mirov divê serî xwe baş bêşîne duyem jî taybetmendiye dinya ve nifşe eve ku de sosyalize buna wan da internet ev havale wan internet ya deru dore ev tiştên wan lîstikê wan tiştê wan esas min pirsekê min li bir hebû yani gelo ev nifşe ze ya Kurdan çend saatan di internetê de dimînin ji ber ku min lêkolînekê ya global min xwend hin welatan vê pirsê bi hududkirina saatan ya zaroka di internetê de heta ciyekê ew kirine rasyonalize ez bêjim kirine yani em bêjin tu dikarî 5 saeta di internetê de bimînî lê divê 2 saet jî bi dê û bavê xwe bi hevalê xwe bi fîzîkî bi rû divê bidî bistînî têkiliyan ew bikî yani heman bêjî lêkolînek heye di temamiya dinyayê de hatiye çêkirin kulturên ku bi vî avayî vê meseleyê çareser kirine çek serketîne li ew deverê ku zarok bi saetan bi 10 saetan li internetê ne bi dê û bavê xwe ji wan yani biyanîbûnekê çêdibe di navbera wan de û lewra jî ew hafızaya komelgehî ew hafızaya netewî dîrokî kulturî û ziman xwe bi dê û bavê xwe napeyvin çawa ziman yani problemê zimanî ne tenê zarokên Kurd hene problemê zimanî ya Brîtanya jî heye yani İngilîziya wan jî yani ew kapasiteya İngilîziya wan bûye gelek bi hudud yani ew problema global e ne tenê zarokaya lewra divê tiştê de yani pêşniyara te heye yani em zanî em çareyan nabînin lê dîsa jî siyasetmedar anha li me temaşe dikin ew pirsek hesana bû berez wê bibersivînim çi qas di internetê de dema xwe derbas dikin me ev pirsa ji wan pirsiye me gotiye hûn çi qas di zemanê xwe di internetê de derbas dikin ê ku gotiye hema tu bêje ez sibê heta êvarê di internetê de me ji sedî 23.9 yani em bêjin ji her 100 kesî 24 kes gotiye sibê heta êvarê di internetê de me ji wan ji sedî 13 gotiye ez navbera 6 saeta û 10 saeta rojê di internetê de me çelûyek ji sedî çelûyek gotiye ez 3-4-5 saeta di internetê de me ji 2 saeta û ji wê kêmtir jî ê ku gotine 22 dine yani 21 û neh tu bêje 22 dine yani bikaranîna internetê zêde ye
لێ li Tirkiye jî wisa ye yani ji ciwanên em bêjin ne Kurd ê Tirk zêde ji hev dûr nakevin. Ev bersivek wê pirsê vebira. Adin dîsa min çend notê vegirtin ez wana دەبێت حیا ئەو نۆتە ئەگەر ممکن بە بکەم ناوبەرێ divan saetan de babet jî ser babetan ser kîjan babetan de digerin ki pê ev dikin mijara wan çi ye ew ser viya jî ew qebe heye yani pirsên ve hebûn yani li internetê de hûn kîjan ewan dikin yani vê zemanî hûn çawa derbas dikin ez vêya jî hema ji we re bibêjim mesela zêdetirê wan teqekî zêdetirê wan Instagramê bikartînin biborin tamam bêtir fotoğrafın mesela ji tedî ev pirsa ne tenê bersivek wê tenê nine yani internetê de hesabê wan Instagramê Facebookê Twitterê bi hev re hene yani ne yek çend ewana xalakanin bixwazin kanin bibersivînin ji sedî heştê wan heştê hinkî zêdetir gotiye ez hesabê min internet Instagramê heye û ez bikartînim di WhatsAppê de zemanê xwe derbas dikin Twitter hinkî di nav ciwanên Kurd de ji Tirkiye zêdetir e mesela li Tirkiye ciwan li Tirkiye ji sedî bîst û neh sî ye Twitter bikaranê Twitter li nav ciwanên Kurd de sedî nêzî çel û çarî ye yani çarde xal jê zêdetir e ev tê vê manayê ku hinkî meseleyên polîtîk ji ber ku ew portreya ku di encama lêkolîna we de derketiye ortayê ku Kurd gencên Kurd siyasî zêdetir siyasî ne kulturî hekin ji xwe min Twitter'de ew profîl ya rastî berê lêkolîna we min ew kirîbû min derxistî bû ortayê di Twitter'de ew pir eşkere pir zelal e yani ê ku Twitterê bikartînin ji ciwanên de zêdetirin nav Kurdan de işte Facebook, Twitter, YouTube, WhatsApp, Instagram vana bikartînin tiştên din tê min em bêjin wek TikTok, Spotify, Pinterest falan bîvan tiştekê min lê tiştên wek we got işte tiştên balkê jî derdikevin holeyî lê ev rexneyek ku we got tê zimên işte ya hûn lêkolîna dikin meselê derdixin holê û hûn vê wî jî tiştî nakin yani ez va rexneya ez nadim ser xwe ji ber işê me nîne esas îşî siyasetçiya ye ne yani hûn wek akademisyenekî hûn kanin analîzekê ji vê derxin ez wek em bêjin lêkonîrekî kanin mesajekê ji vê derxin lê karê min hine ku ez siyasetekê li ser vê encamê çê bikim karê min encam derxistin e karê we analîzkirin e karê siyasetmedara û saziyên sivîl tiştekî din e divê her kesî her tiştî ji her kesî em hêvî nekin yani karê min ê lêkolînê û siyasetê wexta tê keve nave ji xwe hûn bi lêkolînê min wê şexê bawer nabin mesela ku we got internet yani ev nifşa ze dema xwe di internetê de derbas dike divê meriv bi internetê em bêjin internetê bike Kurdî û yani tiştê ku kêm dibe meriv li internetê ciyê tije bike yani mesajek wisa we got ev tiştekî balkêş e yani ev tê vê manayek jî eger ciwan mesela çi kêm dibe ziman pekî ciwan zêdetir li kunin li internetê ne ha gerek tiştê ku kêm dibe ew derê ku zêde lê dema xwe derbas dikin hûn li win derxin hember wan ku ew ya çawa bêjin bikar bînin yani li hember wî werin em nikarin ciwana li vir sûcdar bikin em nikarin işte internetê sûcdar bikin ya internet ji bo xizmeteke dixwazî tê Tirkî bikî dixwazî tê Kurdî bikî dixwazî tê em bêjin mesajê xwe yê çepkir dixwazî yê rastkir dixwazî çi dikî tikanî belav bikî lê em bêjin tu dikevî YouTubeê milyon vîdeo hene kîjan vîdeona tên temaşe kirin ê ku bala me dikşîne ê ku bi me xweş tê ê ku dîqeta me dikşîne ê wele tu eger muzîka Kurdî de di muzîka Kurdî de ê ku herê zêde bala wan dikşîne ê ku godar dikin kîjan tîp muzîk e ve bawerim ji bo Ehmed Qaya gotî bû Tirkî weka müşterek e ji bo wan lê li zimanê Kurdî de yani muzîka Kurdî de kîjan
tip ما müzik. ev pirsa me kîjan em bêjin hunermendên Kurd hûn de ecibînin me negotiye me tenê gotiye kîjan hunermend hineka Tirkî gotiye hinek Tirk gotiye hinek Kurd lê Ehmed Qaya Sezen Aksu filan hene lê di Kurdan de ê herî zêde Ciwan Heco ye tiştî şivan perver e mem Ararat mesela em bêjin nifşekî nû ye şivan perver min jî gudarî dikir tu jî dikî bavê min jî gudarî dikir lê ev ciwanan jî dikin lê mem Ararat yani eko temenê wî ji em bêjin sî pêncî çelî zêdetir bin belkî nas jî nekin ev ciwanan mem Ararat jî lê Şakîro jî guhdar dikin yani va çawa dibêjin çeşît çeşît e ne tenê bi awayekî ye Aynurê pardon me got temaşekirin guhdar dikirin Aynurê jî guhdar dikin yani ev nifşên hunermendên nûh jî guhdarî dikin yani ji Ciwan Heco ji şivan perver heta em bêjin Mem Ararat û Ciwan Aynur Doğan filan gişa guhdar dikin yani zevqa wan em bêjin guhdarkirina muzîkê hinkî bi reng e yani çeşît e ev çawa dibêjin ev meselek balkêş e ne tenê em bêjin pop an jî ne tenê arabesk renk ew ê wan ê eleqeyan bi müzîkê re heye ji xwe ê ku müzîkê filan dikin jî hene yani em bêjin amûra lê dixin filan divan me ev jî pirsîne belkî niha li ber min tunebin lê müzik Divê barê de tiştekî bibêjim di naberê de ez jî pir cara di ew YouTube'da bi taybetî ew münaqeşeyên di nav evkê de dedî muzîka Kurdî çê dibe Tirk û Kurd di nav xwe de münaqeşe dikin ez gelek ew kim li wir gelek teqîb dikim bala min kişandiye eger muzîkek Kurdî ji aliyê guhdarên Tirkan ve tê hez kirin xortên Kurd gelek giringiyê didin vê muzîkê gelek pê digirin ew heta yani pesnê xwe didin ku Kurdin û ew kin yani ew jî yani ev ya problemekê pejirandinê qebûlkirin ji êdin ji ötekiyê problemeke giring ya vê di daxwazên wan de çi bixwazin çi hez bikin rolekî giring dileyîze ya ev mesela em bêjin ne tenê cem ciwanên Kurd niha wexta tu dibêjî hûn ji ciwanê Tirk re tu dipirsî hûn ji kîjan hunermendî yan jî çawa dibêjin sîngir jê hez dikin müzîkbêj jê hez dikin wexta ji we re dibêje Tarkan hûn dinêrin çima Tarkan tê gotin çünkü Tarkan popüler e popüler bîn çi ye televîzyon wî derdixin ji alî Ewropiyan jî piçek hatîbû qebûlkirin loma ji bo Tirkan jî wek qebûlkirina nastemeya wan tê eger ji bo em bêjin yekî ku ji te pêştir tê xuya kirin bi awayekî polîtîk bi awayekî siyasî yani ne wek qabiliyet işte tu min destî ew xwedî dewlet e filan divan yani ez wî awayî dibêjim yekî egemen xwedî erk ji tiştekî te hez dike tu bala xwe dikişînî wir yani mesela televizyonê wî wexta ku em bêjin Ciwan Heco derdixin yan jî em bêjin Aynurê derdixin işte Kral TV wexta qilîbek Aynurê derxe filan tu jî dibêjî ha ew Kurd e dilê te pê xweş dibe dûretî derê Aynurê gudarî dikî stranê wê dijî gudarî dikî filan divan ama di vir de ciwan em bêjin ê ku ne popüler jî jê hez dikin û guhdar dikin ne tenê ew îja ev tişte bi ew ê re jî eleqedar yani zaman diguhere tarza müzikê a Kurdî jî diguhere tarza nû ji nifşên nû re zêdetir nezîkî wan tê û lema jê hez dikin işte mem Ararat belkî herkes jê hez neke belkî Aynur bavê min guhdar bike belkî jê hez neke lê Şakîro ji wî re pêştir e ama ev ciwanana ev nifşên nû bi wan re tev ew dibînî ew jî diguherin müzik jî diguhere di nav vê guhertinê de em bêjin pêjekî popüler derdikeve holê û bala wî dikişîne jê hez dikin yani em bêjin fehmkirin tiştekî normal e meriv vê ew rexneya we meriv fehm dike lê problem ev e ku yani ji xwe Kurdbûyîn ne tiştekî em bêjin popüler e li Tirkiyê ne tiştekî
em bêjin hegemona ne tiştekî qamûsal e. Ji bo vê yekê eger di popüler di nav kultura popüler de em bêjin ew warê qamûsal de Kurdek derdikeve bala me jî dikişîne, bala Tirka jî dikişîne, bala me henkî zêdetir dikişîne ji ber ku bala باش پێ قبولkirin em pê pesnê xwe didin em bi bo me rolekî dileyîze ji xwe piçek jî mesele Demirtaş dibarê siyasî de piçek wisa ye ji aliyê Tirkan ve piçek hete qebulkirin ême jî ji bo me jî bu şîrîntir bû yani ji bo me şîrîntir. werê Belê eke reha ez gelek spas dikim heya bira aniha eger pirsên binêran hebin em ê çend deqayan jî em ê yan me got 15 deqa ev bikin çend pirsenin yek ew kirine ew anketa davî kîjan bajarên Kurdistanê de hat danîn Seyda Alpşen ew anketa davîn kîjan bajarê de pirsa duyem hûn yan jî evên ku kar didin we dema ser Kurda kar dikin hûn li Elezîzê Miletiyê Semsûr Dîlok wek bajarên Kurdan dijmêrin yan na pirsenin ha meriv li ku dikare anketa ve peyda bike gelo Feysal Taşkıran pirskiriye. Tamam. Anket hin sedîset me rapor neqedandiye û me hin neweşandiye lê wek vê bername me çend bername qala vê anket vê lêkolînê kirine di Googleê de rawest işte reha rojgîra Sûn Kurd zê quşa filan dîvan wexta hûn lê bigerin heta na çi derbere vê tiştê hatiye gotin hûn dikarin bibînin a yekem ev a duyem ev lêkolînê yani wexta lêkolînek tê kirin evren çiye hûn berê wî hesab bikin dûre hûn dikin ev lêkolîna mesela ciwanên Kurd kiriye me çar bajarê mezin ê herêmê kiriye û çar bajar jî ê Tirkiye kiriye li herêmê me wan Diyarbekir Riha û Mêrdînê kiriye û li Rojavayê Tirkiye jî me li Edenê Mêrsînê İzmirê û Stenbolê kiriye ev pirsa Seyda Alpşen bû pirsa wî du hinekî ew e yani işte hûn Elezîzê Meletiyê Semsûrê Dîlokê wek bajarê Kurdan dijmêrin anna ev çawa bêjin niqaşek siyasî ye Dibate sosyolojik de dipirse bawerim. Yani sosyolojik mesela asimilasyonê qesdik. Niha teknik vê evê zêde nake problem. Çünkü teknik mesela bêjin Elazîz divê hinek lêkolîna de heye hinek lêkolîna de tune. Meletî de hineka de heye de hineka de tune. Dîlok de hineka de heye de hineka de tune ye. Çünkü ihtiyaç çi be li gor wî em bêjin tiştekî çawa bêjin li nav bajarê mezin wexta tu dikî tu hinekî li Urfayê li Rihayê dikî hinekî li Diyarbekirê dikî hinekî li Entabê dikî yani li Dîlokê dikî ji ber ku bajarê mezinin sanayî li wir zêde ye filan bivan. Eger em bêjin tu li bajarokan dikî navçeyan dikî işte Qaraqoçanê filan bivan jî dikanê bikî ev hinkî li gorî teknîk li guhere yani eger pirs ne pirsek siyasî be yani hûn van welatana ji Kurdistanê dibînin an nabînin. Eger pirs wisa be ev pirsa ne pirsa ji bo lêkolînera ye. Siyasetmedar insanê ew dikin wek Kurdekî elbet fikrek min heye ama em bêjin wek sosyolojik de me ji xwe re gotiye ji em bêjin hetayê heta Erzeromê ew xeta ku Kurd lê dijîn li her derê em karûxebata dikin ji bilî wî jî Ankara, İstanbul, İzmir ciyê ku Kurd lê dijîn yani Kurd li wir hebin û mesele bi wir ve girêdayî be em lê dixebitin yani bo hilbijartinên Stenbolê em li Stenbolê bi Kurda re dixebitin lê bo hilbijartinên Diyarbekirê em Diyarbekirê Kurda re dixebitin ihtiyaç çi be hinkî ew tiştekî metodolojik û teknîk e ihtiyaç çi be li gor wî em via diyar dikin ku ew jî heye an tune Meletiyê em lêkolînan dikin em li Elazîzê jî dikin em li Semsûrê û li Dîlokê jî dikin yani ev zêde wexta ku em qerarê didin via ew der Kurdistana an ne Kurdistana em niqaşek wisa nakin ev bajara di vê lêkolînê de hebe feyda wî çi ye ji me re tune be zerera wî çi ye zêdetir vana tên niqaşkirin.
طبعا او پرسکی گرینگه نتنه جبو باجارین او کو ناویوان هاته البلاتن مثلا ام بجن نها پروبلمك او كي ميرسيني يعني نها لور نفسكي بر گرینگ یا کرده هيا شارەداری بيگومان لور تایبەتمەندیە کی جدا هيا يعني رفلكس او كي كرده جدايه لأجا بتمامي حالي خدا جديد تركياتي لور تركياتي سيكولار لور بر مزنه بلنده و نورمال لسر ترك كرداجي بشيوه دن او تسير دكه لسر وان و بروبلما مروفت به لگور جيان او بك مثلا اسطنبول جدايه اسطنبول تكاري بيجي باجاري كردان اجي يعني لور او باندور بشويه كدنا او فرقياتان دبي مروف براستي برچاو بگره جخو ام جی مثلا دوی لکلنا داویده ما ادنا مرسین ازمیر و استانبول بجاتنا و درنا نتشتكي تصادفيه يعني ادنا مرسين دياسبورا نزيكين نزي وليتن يعني اسطنبول وك وقت كرد لور رنجكي اساسي بنا و ادويم باجاركي متروبولا و محافظه كار بون لور زيادتره ل ازمير امبيجن متروبولك سيكولره ايكو دچن متروپولک سیکولر چاوا جیانا وان چاوایا ايكو دچن استانبولي چاوایا ايكو دیاسپورا نزیکه چاوایا ايكو امبيجن استانبول زيادتر حتى نها işte partiyem راستگیر لور زیاده دنگ بگرتن İzmir نوسایا partiyek çepkir امکانم بيجن يعني işte CHP از بيجم او جي نقاشك دنه يعني لفان بجارنا تکیلیا کردو نه کرد چطوره جیانا وان چطور دو گوهرینه چه فرق دنا وروان هست جبر کو افدر که ولی افتن هل بجارتن يعني او قرار و بجارنا وصا وقت موجود تشتكي تكنيكه لسر نقاش برتين كرن وصا قرار دين داين هنكي اوكي هنكي تشتكي شو بجم تكنيكيه يعني بله وقت برسندن تنبن ام دين داويا برنامه آخه ما ایرو صحبتك برهمدار دیگر رها روحيول ما پیکانی هویدارم او جوره او شیوه اخافتنا و به بردوان به او سویدارم لکولینن و به تیکوستر سروبر ام چارپر مدیا دا جهیروشوندا دیکاریبن پارو بکن اگر هم دیکاریبن این پیشین بن هی باشتر به لی یا راستی اوکو لیکولین تینکرین انجامین وان دوی ام شروع بکن جالی کردان و بینن روژه و دستن سر پروبلمان تاکو رایا گشتیا کردان تاکو سیاست مدارین کردان تاکو انتلیکتیلین کردان دیکاریبن فکرین خواه یا چرسری پیشکش بکن جبوکو پروسسین پوزیتیف هم دیکاریبن بهستر بکن پروسسین نینی جی اخراب جی امی پیشیوان بگرن ام رایا گشتیا کردی نتوایا کرد اگر ام وان پروبلمان کشف بکن او بکن ام دکارن بخارا براستی بسرکفتتر کوملگهک راسیونالتر به هودورا انشا بکن سپاس دکم گوتنا داوی که رها هبه از ببکن مالا و يعني ام جوال کوینا دو دکین کو بو بالا جوات بکشنه و سوسيولوج سياسة مدار فلان سرفان نقاشا بكن و جوات ناس بكن نب ازبرا ب امبيجن كارو خباتين بروفيسيونالي اكاديميك علمي جوهرين چیه و یا مزکن لگوروی فکر رامان خو بدن بر خو سر راست بکن ام تشتی ویاد خوازم اجي سپاس دکم و وحا واندن میوان کرن مالا واوا جوارجی از اوید خوازم
serkeftinan dixwazim mala wan. Belê em dikarin bêjin heya vira bêtir Kurd bi a priori hereket dikirin. A priori yani ne empirîk. Em ji îro şunda zêdetir bi empirîk xwe yani bi hebûna xwe, heyîna xwe em ji vê ji praktîka xwe em ê teoriyan çêkin, ne ji teoriyan praktîka. Bi şeklî em ê tişta berwajî bikin. İnşallah. Ne tenê bi a priori lê bi empirîka pêvistiya me heye. Em ê bi vê awayî heya bi diyalogek akademîk din bimînin di xêr û xweşiyê de gelek spas kek reha iştirak. Mala